تەوی حەولی ناوبەینکاری ئەڵمانیا و ئەمریکای ڕاگەشی و ئالەوریە ناوبەرە تورکیا و یەونانیستانی دەن لەسەر دەریایە ناوەڕاست کورت دەبن و بەرەو بشەرەکوێتچن. ترکیە هەرگەفین گران لە یەونانیستانê dixwe یەونانیسtan jî her bi rahênan û firokeyên şer bersiva Tirkiyê didin. Ev rageşiya navber her du welatan de dibe sedema nîqaşkirina dahatiya NATO û Yekîtiya Ewropayê jî. Derbarê bandora rageşiya navbera Tirkiye û Yewnanistan ya li ser Yekîtiya Ewropayê de rojnamevan Neşatgûn Dawda amaje dike ku Yekîtiya Ewropayê di serî de di nava xwe de li derve jî bi kêşeyên mezin re rûbirû ye û gurbûna rageşiya li deriyaya navarast jî dahatiya Yekîtiyê demdirêj nake. Son dönemlerde Avrupa Birliği'nin en çok problem yaşadığı Di demên dawî de Yekîtiya Ewropayê herî zêde jaliya rojhilat ve bi kêşiyan re rûbirû dimîne ji ber kiryarên Yewanistanê. Li gel vê yekê li ser sinorên Ukrayna û Polonyayê jî ji ber hebûna Rûsyayê rageşî û alûzî bû yekîtiyekêm nabe. Her wiha Brîtanya jî ji Yekîtiya Ewropayê cida bû. Di mijara Derya Navarast de jî hemû endamên Yekîtiyê bi hev re nînin. Ev hemû geşedan didin xuyakirin ku dahatuya Yekîtiya Ewropayê demdirêj nîne. Helbet lawazbûna Yekîtiyê bo aboriya Tirkiye jî zirarekê mezin bixwaretîne. Akademisyen Hasan Mesud Önder jî balê dikine ser nediyariya di nava NATOyê de û dibêje NATO ji ber vê nediyariyê desturê nade du endamê wê bên beramberî hev. Lêbelê de rojên bê de provokasyonên mezin di navbera her du aliyan de rû bidin. Soğuk Savaş'tan sonra NATO'nun düşmanının ne olduğu... Piştî heyama şerê sar bi awayekî eşkere dijminê NATOyê kî ye an jî çi ye nehate zelal kirin. Niha NATO dê li hemberî kî xwe birêxistin bike û berfireh bike nediyar e. Di heyama ku ev kêşe di nava NATOyê de heye, du endamên NATOyê jî ez bawer nakim bên beramberî hev. Lêbelê di serî de Yewnanistan, Fransa û Brîtanya bi kiryarên xwe hêza leşkerî û siyasî ya Tirkiyê dipîvin. Helbet dê provokasyonên mezin navbera aliyan de çêbin. Lê heta 20 salên din jî şer navbera aliyan de çênabe. Piştî Serokkomarê Tirkiye Recep Tayyip Erdoğan û Wezîrê Karên Derveyê Tirkiye Mevlût Çavuşoğlu herî dawî cîgerê Serokkomarê Tirkiye Fuat Oktay jî gev li Yewanistanê xwar û got ger Yewnanistan sînorên xwe yên deryayê 12 mîl zêde bike ev yek dê bibe sedema şer û çi pêwîst be jî Tirkiye û gelê wê dê bike. Pispor jî amaje dikin Yekîtiya Ewropa û NATO ji bo dahatiya xwe pêwîstin demeke nêz de li qadê masaya çareseriyê ava bikin. Naxwe teqîna gulleyekê navbera Tirkiye û Yewanistanê de jî dê bibe sedema têkişûna wan her du rêxistinan. Vural erişmiş. Kürdistan 24 Ankara.